Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê Musulmana, Xwedê Ezze ve Celle însan şiyandiye ser rûyê erdê, da Xwedê nas bike, da ji Xwedê re xwe bitewêne, da îbadetê Rebbê xwe bike. Xwedê Ezze ve Celle di Quranê de dibê Ve ma xelaqtul cinne vel înse illa liya'budun. Dibê min cin û însan çêkirine da îbadetê ji min re bikin. Sebebê ku em hatine dinyayê ebdîtî ye. Gereke însanê misilman ebdîtiyê ji Rebbê xwe re bike. Wextê însan li vê dinyayê Rebbê xwe nas bike, îmanê bi Rebbê xwe bêne û emelê salih bike, Xwedê Ezze we Celle dibezê wa însana xime cennet newilo ku di binê wa de çem diherikin. Ema însanekî ku îmanê neyênê, baweriyê bi Xwedê neyênê û emelê salih neke, Xwedê Ezze we Celle dibezê wî jî xime cehenemê. Xwedê Ezze we Celle di Quranê de dibê Innel ebrare lefî neîm we innel fuccare lefî cehîm. Dibê însanê qenc di nava nîmeta de ne, wê çine cennetê. Ema însanê fuccar, însanê xerab jî wê kevine cehenemê. Ji însan li vê dinyayê wê tercîha xwe kê, ya wê îmanê ênê û emelê salih kê, veya wê kafir bê înkar kê wê çê cehennemê. Ê qenc wê herê cennetê, ê xerab wê herê cehennemê. Ji Xwedê Ezze we Celle di Quranê de behsa sehneke cehenemê dikê. Yanî ew însanê ku dikevine cehenemê ji wa tê pirsîn, dibê we ma selekekum fî seqer? Dibê çima hûn ketine cehenemê de? Sebebê wê çi ye? Çima hûn neçûne cennetê, hûn ketine vî ezabî de? Qalû lem neku minel musellîn. Dibê wextê em li dinyayê bûn me li mêj nedikir. Me serê xwe ji Xwedê re netewand. Ji ber wilo em di cehenemê de ne. Demek kî yek ji sebebê ku însan dikeve cehenemê nekirina li mêjê ye. Çunku Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê li mêj îmaduddîn e. Li mêj stûn e, qolon e. Çawa ji xanî re qolon hene ew qolon wî xanî taşimîş dikin, dibê qolonê dîn jî li mêj e. Însanê misilman gereke li mêjeke wilo bike ku ew li mêj wî ji guneha û ji tiştê pîs dûr bike. Yanî însanekî misilman wextê ku li mêj kir serê xwe ji Rebbê xwe re tewand, gereke ew tewandina wî xuya bike. Wê çawa xuya ke? Wextê kete nava toplumê gereke ehlaqê wî xweş bê, gereke deruwa neke, gereke xerabiyê bi însana neke, gereke xayintiyê li însana neke, gereke ew însan bêje bê wela kelîka dî min li mêja nîvro kir, ez ê çawa deruwa kim, ez ê çawa xerabiyê kim, Min îbadet ji Rebbê xwe re kir, min soz ji Rebbê xwe re da. Got, Got ya Rebbî, min ser, Ihdîne sîratel musteqîm, dewama min bike ya Rebbî, ez di wê riya rast de dewam bikim. Ê însanê çawa riya rast dewam kê? Gereke deruwa neke, gereke fi'lê pîs neke, gereke xerabiya neke. Gereke ew li mêj te têxê kontrolê de, yanî tu têkevê qalibekî de, Ku ew qalib te de xuya bike însan bêjin bê wela çiqa misilmanekî xweş, însanekî îtaetkar e, bi limêj û rojî ye, îbadetê xwe dike, ehlaqê wî xweş e, bazara wî rast e. Wextê ew limêj te ji va tişta, ji va xerabiya dûr neke, demek problem te de heye. Çunku erê tu limêj dike ema tu nikarê xwe bigirê. Wextê ku tu nikaribê xwe bigirê demekî tu biya nefsa xwe dikê. Wextê te biya nefsa xwe kir wê nefsa te te bê helakê. Ji ber wilo Xwedê Ezze we Celle 5 wext li mêj çêkirine, di ara wa de jî gelek zeman tune ye, însan di wê arayê de wextê ku xeta kê dikê, bi li mêja dî çi dikê wê xeta xwe duzeltmîş dikê. Mesela nîvro çû camiyê li mêj kir veya li malê li mêj kir, di wê arayê de di qarşê însanekî de xeta kir, wextê çû li mêja esrê gereke bêje bê wela min di qarşê wî birayê xwe de xeta kir, here jê ozur dîlemîş bike. Wextê ku ozur dîlemîş neke ew çûna wî esrê jî dêmekî feyde nedayê de. Ji ber wilo Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem dibê neqebêna limêja dibê kefaret. Yanî însanekî nîvro limêj bike di wê arayê de wextê xeta ke dike çê esrê bi wê esrê ew ara nîvro esrê ew xetayê wî têne efûkirin. Ji ber wilo însanê misilman gereke çi bike limêj bike. Wextê însan limêj neke ew jî sebebê çûna agirê cehenemê ya. Çi ku însanê ehlê cehenemê dibêjin, ji wa dipirsin, dibê çima hûn ketine cehenemê de? Dibê qalû lem neku mînel musellîn, dibê me limêj nedikir. Ebû Derda razîbûna Xwedê lê bê, sehabîkî zahid bû, yanî hîç temayî bi dinyayê nedikir. Dibê Ebû Derda gotiye, Yanî kêfa min ji dinyayê re nayê, dinya cîkî nexweş e, ema sê tişt dinyayê de hene, ji bo wilo ez hij dinyayê dikim. Gotine ew her sê tişt çi ne? Gotiyek jê secde. Wextê însan li mêş dike, diçê secdê, serê xwe ditewêne, dibê Subhane Rabbiyel A'la we bîhemdîhî, Dibê wî çaxî wextê serê xwe dixê secdê de nêzî Rebbê xwe dibê, dibê ji ber ku limêj heye û di limêjê de jî secde heye, ew secde min baxlamîşî dinyayê dike, kêfa min ji dinyayê re tênê. Ya di dûa girtina rojiyê, çunku rojî mukafata wê hewqasî mezin e, ji ber ku di dinyayê de îbadetekî weke rojiyê heye, însan bi rojiyê melekleşmîş dibê. Însan, heywan, melayket. Însan û heywan her du şehweta we heye dixwin divexwin. Ema însan eqlê wî heye, heywan eqlê wî tine ye. Heywan xwarina xwe kesmîş nake, çiqat xwarinê deynê ber wê xwê, ema însan çi dike, xwe firênlemîş dike. Wextê jê re lazim bê dixwê, wextê jê re ne lazim bê naxwê. Ferqa melayket û însana çi ye? Melayket xwarinê naxwin, navexwin, ema însan dixwê, divexwê. Melayket şehweta wan nîne, ema şehweta însan heye. Wextê dikeve meha Remezanê de însan wê şehweta xwe kesmîş dike. Xwe ji xwarinê, ji vexwarinê kesmîş dike, mîda xwe vala dihêlê, ê di meha Remezanê de însan jî melekleşmîş dibe. Çawa melek naxwin navexwin, însan jî di meha Remezanê de navexwê û naxwê, xwe nêzî Rebbê xwe dike. Ew însan nêzî Rebbê xwe dibe, melekleşmîş dibe. Vêca Ebû Derda dibe eger rojî tine bana min hiç dinyayê nedikir. Ya siya jî dibe hevalê qenc. Dibe eger hevalê qenc tine bana min hiç dinyayê nedikir. Çawa însan li vê dinyayê wextê fêkîkî dixwê, mesela pirteqal, sêv wextê têne ber yekî, du pirteqan, sê pirteqan mesela di tebaqekê de ne, mirov en ya xweş dirajiyê de. En sêva xweş dirajiyê de. Wextê yek çê manav, en fêkiyê xweş mirov seçmîş dikê, însan jî li vê dinyayê gereka hevalê qenc xwe re seçmîş kê. Xwedê Ezzewecelle jî dibê wekûnû me'es-sadiqîn, dibê hevalê qenca bin. Wextê însan hevalê xeraba bê îlle ew însan wê şemitê. Çima? Çunku ew însanê xerab wê xerabiya xwe şanî wî însanî dê, wê wî însanî ji riya Xwedê dûr kê. Jûro Xwedê Ezze we Celle di Quranê de dibê El exîllâ'u yewmeizin ba'duhum lî ba'din edû. Dibê roja qiyametê ew heval wê jev re bine neyar. Yanî ew heval wê bi te berêm da xerabiyê, wê bi te berêm da pîsîtiyê, wê ser hevdî bine dawecî. Ema Xwedê Eze we Celle dibê ewê ku mutteqîn in, ewê ku tirsa Xwedê di qelbê wa de heye, wextê jev re bûbûne heval, wê jev re bine destekçî. Wextê tu hij însanekî qenc bikê, roja qiyametê jî heşra te pê re ya. Ji ber wilo însanê misilman gereke ti carî hevaltiyê bi xeraba re neke. Wêje ji ehlê cehenemê dipirsin dibê hûn çima ketine cehenemê? Dibê çunkî me li dinyayê li mêj nedikir. Welem neku nut'imul miskîn û me qencî bi feqîra nedikir, bi miskîna nedikir û me teşwîka însana jî li ser feqîr û miskîna nedikir. Yanî çawa? Wextê însanekî di mehela me de feqîr bê, Însanekî di îlça me de, di bajarê me de feqîr bê, em wî nas bikin, gerek em alîkariyê jê re bikin. Wextê em nikaribin, madî duruma me neye teliye, gerek e însanê alîkar em bênin û alî wa însana bikin. Gereka em wa însanê zengîn teşwîk bikin, em bê werin va feqîrek vir heye ka bi xêra xwe alî wî bikin. Ji evana dibe çi? Dibe me teşwîka însana li ser miskîna nedikir. Gelek cara wilo çê dibe tu dibe yaw feqîrek vê mehela me heye dibe dev jê berde lo feqîr nemane. Çi dikê wê xebera te di civatê de îtîbarsizlaştirmîş dikê. Ha însanê wilo ew însan jî Rê ji xwe re caneme çêdikin. Însanê ku rê ji ber miskîna bigirê û nehêlê ku yardim bigê feqîr û miskîna û muhtaca, ew însan jî fi'leke ehlê cehenemê dikê. Gereke însanê misilman ji vêna qaçinmîş bibê. Yanî wextê bêwela wa feqîrek heye, hek em yardimê jî nekin, em bêwela ku hûn karibin bi xêra xwe alî bikin, em teşwîka însana li ser însanê feqîr bikin, Çiku însanê zengîn carna nizanin feqîr li ku dê ne. Wextê em rê şanî wan nedin, ew feqîr li wê dê mexdûr dibe û ew zengîn jî nizane wê xêra xwe dê ku derê. Ji ber wilo însanê ku diçine cehenemê ji wa dipirsin dibe çima hûn ketine cehenemê? Dibe çimku me alîkariya feqîra nedikir. Ve kunna nexûdu me'el xaîdîn û me bi însanê xerab re me guneh dikirin. Yanî însana guneh dikir, em jî bi wa re diketine nava wa guneha de. Me jî hevaltî bi wa re dikir. Me nedigot kuro hûn yanliş in, çima hûn vê xetayê dikin, ev bêemriya Xwedê ye, eraqê nevexwe, zinayê neke, îçkiyê nevexwe, tiştê xerab neke, te'dê li însana neke. Me wilo ji wa re nedigot. Mesela carna hinek însan dibe ka em herin vî axin, heydê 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 em herin lêxin. Em jî çi dikin? Em wî însanî teşwîk dikin ku em ku ew însan herê zulmê li wî zî însanî bike. Helbûkî gereke tu jê re bêjê bira çima tu wilo dikê? Wilo neke. Yanî xerabiyê neke, pîsîtiyê neke ya qişmişî te nabe, tu misilman î, tu kurê misilmana î. Însan in jê hene na wela yekî tetîklemîş dikin. Yanî yekî bêhtir sor dikin ji bo ku însan xerabiyê bike. Ji evana jî dibê me bi xeraba re me guneh dikir. Însanê xerab re em dirabin û dirûniştin, me hevaltiya wa dikir û em jî diketine nava xerabiya wa û pîsîtiya wa de. Ev jî sebebê ku em hatine cehenemê. Ve kunne nukezzibu bi yewmiddîn û ayrıca jî me roja qiyametê înkar dikir. Ya me digot kî ji axretê hatiye? Kî çûye vegerehaya? Kî kî dibêje dibê wela piştî mirinê heyateke dî heye, tirb heye, heşr heye, qiyamet heye. Yanî me bawerî bi axretê netanî, me bi roja qiyametê netanî. Ev jî sebebê ku em hatine cehnemê. Gelê misilmana di vê esrê de jî gelek însan wilo dibêjin dibê kî ji wî alî hatiye? Ê bavê me Adem li ku dê bû? Bavê me Adem û diya me Hawa ne li cennetê bûn. Ji ber goşdarê xwarin, Xwedê Eze we Celle guherne dinyayê, ez ê we bi îmtîhanê careke dî xima cennetê. Gerek e hûn vê cennetê heq bikin. Ê bavê me Adem hate dinyayê ji zarokê xwe re got, Got kurê min ez cennetê hatime, ez û diya we li cennetê bûn. Meselê xwe ji wa zarokê xwe re negotin. Vêga li gelek qebîlê dinyayê ku hîç ne Încîl û ne Tewrat û ne Zebûr û ne Quran û ne dîn neçûye ba wa, wextê ku tu çê ba wa qebîle, ew qebîle dibe axret heya. Çima zanin, ji ku zanin? Çunku ew jî zarokê Adem in. Yanî bi bav ji kur re gotiye, bav ji kur re gotiye, ew eqîde bi wa însana re maye. Welew nizanibin tam çawa ye jî, ema zanin ku axret heya. Vêca ji ber wilo gelê misilmana însanê axretê înkar bike, axret jî yek şertê îmanê ya. Yanî wextê însanek bê wela axret tune û hesab tune û dinya wî alî tune, ew însan demekî ji dîn derketiye. Însanê bahweriya wî bi axretê tune bê, ew însan ne misilman e, ji daîra îslamê derketiye. Ji te vana jî dibe çi? Dibê me roja qiyametê, me roja axretê înkar dikir, ji ber wilo em ketine cehenemê. Heta atana l-yeqîn, heta mirin bi ser me de hat, piştî ku em mirin me fêm kir, ema îş îşten geştî. Ji Xwedê Eze we Celle dibê fema tenfe'uhum şefa'etu'ş-şafi'în, artıq kesek nema karê şefaeta va însanê halo bike. Însanê ku li dinyayê limêj neke û însanê ku ji feqîra re ne baş be û însanê ku bi xeraba re rabe rûnê û însanê înkara axretê bike, Xwedê Eze we Celle dibê artiq nema kes karê şefaeta wa însana bike, ew însan wê kevine cehenemê de, wê cehenemê de jî ebedî mênin. Çima? Çunku înkara axretê kirina. Wextê însan înkara axretê bike, ew şertê îmanê ku baweriya bi Xwedê ya û melaîketê Xwedê ya û kîtabê Xwedê ya û pêxemberê Xwedê ya û îmana bi axretê ya û îmana bi qederê ya. Wextê şeş şertê îslamê, şeş şertê îslamê yekî ji vana înkar bike, ew însan ji dîn derdikeve. Wextê ji dîn derket, ew însan cehennemê heq dike. Îşte Xwedê Ezze we Celle dibe ew însan nema dikevine cennetê, çunku artix şefaet ji wan re nîne, çunku ew însan ehlê cehenemê ne. Îşte ji bo wilo gelê misilmana, însanê misilman gereke bahweriya xwe saxlem bike. Wextê bahweriya xwe saxlem neke, ew însan piştî mirinê wê fêm ke ema hew feyde didiyê de. Dibe yekî muşrik hate ba Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem, Dibê hastûkî rizî anîbû. Hastûkî rizî dibê hewlo di nava destê xwe de jî hûr hûr kir û ji pêxemberê me pirsî, Got wê Xwedê Ezze we Celle çawa va hastûa sax kê? Got wê va hastûa sax kê? Pêxemberê me got erê wê sax kê û tu jî tê kevê cehenemê. Xwedê Ezze we Celle wê mesela wî di Yasînê de ê ku we Yasîn xwendine hûn zanin, Xwedê Ezze we Celle dibê we darebe lena meselen we nesiye xelqeh. Dibê ew însan orneka dê me dibê ma kiyê va hastuwa sax kê. Yanî orneka dê me ema xulqiyeta xwe ji bîra dikê. Yanî însan berê tune bû vêga heya. Ê vêga tu çawa hatî dinyayê? Tu ji avekê hatî dinyayê. Pekî bavê te ji çi hate dinyayê? Ji axê hate dinyayê. Pekî ê ku ruh Pekî ê ku ruh uflemîşî wê axê kir kî bû? Xwedê bû. Yanî Xwedê Ezewecele bavê me Adem xuliqand û însan jî artix ji însan hatine dinyayê û heta qiyametê ji wê wilo dewam kê, her însan ji wê mirê, wê Xwedê Ezewecele careke dî çikê însan sax kê. Xwedê Ezewecelle dibê mînaka didê me, orneka didê me, ema xulqiyeta xwe ji bîr dikê û dibêje kî, Qale men yuhyil izame we hiye ramîm. Dibê kê va hastwê rizî sax dikê? Kê va hastwê rizî sax dikê? Xwedê dibê pêxemberê min, hebîbê min dibê cewabê bidiyê de, Qul yuhyîha lezî enşe'eha ewwele merra. Bê kî pêşî ew hastû çê kiribû, wê careke dî wî hastûyî sax kê. Yanî berê ew hastû tune bû, Xwedê çê kir, dîse riziya, wê Xwedê Ezewecelle careke dî wî îade kê, careke dî wê wî ênê heyatê. Wehuwe bi kullî xelqin elîm. Xwedê bi mexlûqê xwe zanê. Yanî Xwedê Ezewecelle bi her tiştê me zanê, Xwedê Ezewecelle şah damariyê me jî nêzîktirê me ya. Vêce Xwedê me tev de ef û mexfîret bike. Xwedê Ezewecelle me bigerêne mislimanê qenc. Xwedê Ezewecelle dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Ezewecelle hefza me ji agirê cehenemê bike. Xwedê Ezewecelle. Rojê me, mehê me bi xêr bigerênê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.